Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal careke din bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Zihêriyê. Gundê Zihêriyê jî girêdayî navçeya Dêrikê ye, hem jî li ber avê ye. Em ê îro bi hev re dîroka vî gundî nas bikin, navê gund ji ku derê hatiye em ê bi hev re nas bikin. Ji xwe gund pir xweş e, hem bi xwezayiya xwe, bi ava xwe û bi gundiyê xwe pir xweş e. Niha jî em sehbetekê ne. Destpêkê em ê dîroka gund nas bikin û paşê em dikarin bi dayikê re jiyana dayika Adat û teqalîdan bi hev re nas bikin. Niha destpêkê em xalê xwe nas bikin. Tu çawa yî xalo? Ez baş im. Em xêrxa xêrhatina radyoya star dikim. Ser çava hatin gundê me. Gundê me li ber ava mezin e. Ez navê min Eliyê Hacî Mihemed e. Dîroka gund gund ji xwe ne ji berî ji berî ez çêbim ev gund ava ye û ji berî niha jî gundek hebî navî Xirbê Zihêrî ye berê gund li wir bî. A niha piştre digotinê yek hebî navî Hacî Evdê bî ew jî ji eşîra me bî eşîra Xerza. Yanî hatiye vê dê gotiye bapîrê min mala bapîrê min li Pilêsiyê bî. Ji Pilêsiyê hatiye mala xwe ji Pilêsiyê aniye li vê dê ava kiriye li Zêriyê. Ê li Zêriyê yanî em jî karê me çandinî bî. Pasxwe yanî sewaldarî yanî ajalî û me erd hildikir cotê me hebî me cencere bî paleyî bî yanî me ev karê gundîtayiyê bî û vêca gundê me yanî ew dî taybetmendîkî gundê me hebî yanî her kesî arî hevdo dikir yanî arîkarî bi hev re dikirin yanî kes nedima mişhet. Mesela adat û teqalîdê me, mesela eza keba, keyf û şahî keba bi hev re dikirin. Gundê me li ber ava mezin e, ez dibêjim te belkî min û xwe jî masî girtine. Yanî ji ava mezin me digirtin hem bi şewka hem bi tora hem denemît me carê tavêtin yanî ev tiştê hanê me dikirin. Xalo gundê we çi qasî kevn ev çend sal hatiye avakirin? Gundê me mane ez bêjim te yanî yanî Kevn e? Ji xwe gundê me kevn e. Yanî ez bêjim te yanî ez ez bi debit ez Gorî goşter yanî hatiye ava kengî ava biye ev ji berî min ez çêbim ava ye. Ê vêca Erê ne ne belkî heftî sal tê heye ava. Eh heftî sal. Erê. Belê. Belê xalo navê gundê Zihêriyê ji ku derê hatiye? Navê gundê Zihêriyê ez dibêjim gor texmîna min yanî gor min hatî ji min re gotin. Mane min ji te re got xirbek hebî digotinê xirbê Zihêriyê berê ew der ava bû. Belê. Niha niha xirbe ye û asarê aşê avê li wir heye. Ê vêca ez bêjim te hinik dibêjin eşîrik heye dibêjinê eşîra Zihêriya. Ji nav navê gund ji wê eşîrê hatiye. Û hinik dibêjin gava aş li Zihêriyê hebû aşê avê bî. Dibêjin zû hêrî yanî zû zû hat hêrtin. Aş wê yanî gor min min welê seh kiriye. Belê xalo em vê jî bipirsin. Kerem ke. Di gundê we de çi eşîre hene? Xwedê eşîrê me zehf in. Yanî ez dibêjim te eşîre ne ku pes ne ez dibêjim yê bêhtir em xerzan e xerzî. Eşîra xerzî. Eh. Û dîvra Xwedê çiyayî hene, Xwedê şernexî hene, Xwedê yanî torî hene, yanî eşîr li cem me zehf in eşîrê me. Ev eşîr hemû ji Bakur hatine ne xalo? Belê, belê. Xalên bê koçer jî hene li vê. Koçer jî hene, erê. Ne min got eşîr zehf in. Gelek in. Ji bo yek navê wan jî ji bîranekê. Erê. Xalo wekî dî em bêjin tiştên kevnare di gund de çi ne di gundê Zihêriyê de? Gundê Zihêriyê de mane min got te asarê aş cem me heye, aşê avê. Heya niha jî heye. Eh, eh. Tiştekî welê mane tiştê me niha hemî bîne ser ewa nû. Erê. Eh. Vêca ew. Zihêrî bi çi tê naskirin dema ku Zihêrî dibêjin gundê Zihêriyê? Gundê Zihêriyê meşhûr e bi çandiniya xwe. Erê. Hinekî ji me re behsa çandiniya vî Yanî gundî bike. çandinî ez bêjim te heta îro jî yanî ev sala borî jî ez dibêjim belkî ez di gund de ez şînayî çînim. Erê. Yanî wek em Te çi dibêjin çand ji xwe re xaye? yanî em bêjin tebacan, xiyar, îsot ev tiştê havînî me em hemûya çî. Belkî em niha jî haziriyê jê re bikin ji bo em bizir deynin Erê. em meştela meştel çêbin. Heyan hati çênê. Eh heta niha jî. Erê. Erê. Xalid te digot ez pez jî xwedî dikim. Pez me pez nehiştiye. Berê me pez xweyî dikir. Belkî sed pezê me jî hebî. Me ew pez me firot min da teraktor û meslehe me anî. Niha çêlekê me hene. Erê. Tu çêleka xwedî dikî. Çêlekê me hene ez heta niha ez bi wan re dibim û ez karê min e. Erê. Erê. Baş e Xwedê qewetê bide Wey tu sax bî ser çava hatin. Wey xalo em hinekî behsa vê jî bikin. Belê. Behsa aş kir wekî dî medrese niha jî firna ew di gund de çêbûne. Xwedê firneş yanî pêşniyar hat kirin. Ela esas firnek di gund de çêbê. Erê. Ji me her sê gunda re. Ê vê ca yanî emrê wê hat jî ha. Xwedê yanî hê me dest pê nekiriye. Belkî dema pêş de înşallah. Te behsa tiştek dî kir. Wek em medrese. E medrese. Medrese heye. Medresê me dibistanê me yê zimanê kurdî ne. Mamosteyê me hene. Em zimanê xwe fêr dibin. Yanî em wî zimanî em serfiraz in. Em serê me pê bilind e. Û ev xewn û xiyalê me bî em zimanê xwe yê dayikê em Em bixwînin û binivîsin. Belê rast e. Erê wallah. Belê xale wekî dî em bêjin di aliyê te dît beriya niha komî nebûn wek xanî me jê re digotin ode zilam ew lê dirûniştin Erê. hem pirsgirêkê xwe hel dikirin di gundê we de jî hebû. Dizanî berê muxtar hebî. Hûn dibê koç ez bawer im em dibêjin ode. Yanî berê muxtar hebîn. Erê. Ev berê ye. Muxtar hebûn meselen yek xerîb bihata bigota here koçka muxtar. Meselen şevbiwêr keban bigota here mala muxtar. Yekê dengbêj bihata bigota here mala muxtar li wê şevê alem hemî li derdora wî kom dibî ewî distira. Ev jî hebî. Eh. Wek pirsgirêk ew na dema ku Na gava tiştek yanî pirsgirêkek çêbî di gund de mesela ev rûspiyê gund yê bi emir mesela yanî ketin neqeba wa de ew pirsgirêk yanî çareser dikirin. Yan jî piştî şoreşa Rojava êdî komîn çêbûn. Em bêjin li gunda çiqasî ew komîn fêde bû ji gel re, çiqasî gel erîkar bû bi komînê re, tu jî wek yek ji komînê. Niha ez ê bêjim te dizanî birazî komîn yanî niha ji cem me wek tu bijî niha di rêvebiriya xweser de îdara me a zatî xweseriya demokratî ji xwe her tiştê me dest Pêkê em ji komînê dest pê dikin. Bingehek e. Yanî her tiştê me ji komînê ye. Û ev e belkî ev dora heft heyvê min e. Ez rêvebiriya vê komînê dikim. Ti pirsgirêkê me di gund de çênebûne. Ey her kes ez dibêjim belkî ne pesne. Yanî ji min razî ne. Yanî tiştê wa ez yanî her tiştê pê ve tên înşellah hel dibe û çareser dibe û razî jî diçê mala xwe. Belê. Belê xalo êdî di vê dema dawî de wek parastin jî di gunda de çêbûye. Li gel we jî çêbûye? A heval yê min ez jî niha ez di hêzê cewherî de me. Hemû kar. Yanî em Em parastina gundê xwe dikin. Ev ji heqê me her însanekî em dîfaa mala xwe û gundê xwe bikin. Yanî heqekî meşrûî ye, şer'î ye. Yanî xwezayî. Yanî em dîfaa mala xwe, şerefa xwe, namûsa xwe û erda xwe bikin. û gundê xwe bikin. Ev ji me tê xwestin. Yanî gel jî erî kar e bi te re? Ev bêşik. Eh. Belê. Baş e dema ku gundî erî kar bin bi yekî re û îtîfaq hebe wê ew kar bimeşe. Belê belê belê. Na wala em hem em gundî hev du em hemî hiş hev dikin û em ji hev du razî ne û Hemû yanî. mirov in. Eh em hemî jî kes xerîb nîne. Ma em hemî birê hev in em hemî kurd in ma Belê. çi pirsgirêkê çêbê tiştek çênabê. Belê xalo te em dema ku em sohbetê bûn jî te behsê kir te got dema ku me xanîk ava dikir her kes alîkariya hevdû dikir. Hinekî ji me re behsa wa dema bike. Niha wê demî meselen ez dixwazim ez ê xanîkî ji xwe re çêkim. Me meselen me gota cîranê me, gundiyê me em bêjin wala hûn ê îro werin alî me heriyê çêkin. Em ê kelpîça birin û em ê piştî me kelpîçê xwe xilas kirin em ê hostakî bînin û û hinekê werin em ê li ber destê hosta bin û hinekê kelpîça bidin dest û hinekê heriyê bidin dest û bi vî awayî heta me xaniyê xwe ava dikir. Erê wele. Baş e gund bi vê têne naskirin. Bi alîkariya xwe, musaeda xwe. Îtîfaqiya bi hev re. Belê xalo em ji gotinê te têr nabin. Heger tu dixwazî vê dawiyê de tiştekî bêjê kerem ke. Wela yê me ez dibêjim hûn ser sera û ser çava hatin gundê me yê Zêriyê, gundê Beravê. Em ha bi hev re herin ber avê jî. Em keyfa me tê hûn hatin, me hûn dîtin radyoya Star, dengê Star. Û hûn gelekî bi xêr hatin û ser sera û ser çava hatin. Sax bê xalo xêra Xwedê li te bê û em jî spasiya te dikin. Ser çava. Kêfxweş bûn. Ser çava gelekî spas. Belê guhdarên delal hîna jî sohbeta me em dewam dikin. Niha jî ji xwe me dîroka gund me bi hev re nas kir. Em ê niha jiyana dayikan, karê dayikan ê berê, xwarinên berê em ê bi hev re nas bikin. Belê yadê tu çawa yî em te nas bikin? Xwedê elhemdullah em jî saxiya divê hûn ser serê min hatîn ser çavê min keze bi xêr û silamet. Em keyfxweş in hûn hatîn cem me. Wey sax be em jî keyfxweş bûn bi sohbeta we û civata we. Ser çava hatîn. Yadê em te nas bikin navê te bi xêr. Xwedê navê min Maşla ye. Ser her du çava. Ez keça Ebdê anê me xwe bû dewro me. Ser çava yadê. Û ez ciya ziyad im ev zilamê min e. Ser çava. Tu ne ji vî gundî? No. Tu ji kîjan gundî hatî vir? Ez ji Çemşeref hatime vê dê. Hinekî ji me re behsê bike gundê te çawa bû dema got hatî vê dirê çi guhertin çêbû? Xwedê gundê me jî mane ew jî gund bî ew jî gundê Beravê ye. Xwedê em wê dê jî diçûn paleyê erdê me hebî. Bavê min û mamê ma pê cot hil dikirin û me paley dikir me şixire tanîn me li bênderê dikir kom cencere dikirin. Em ser cencerê siwar dibîn û me dixilê xwe çêdikir û me dêran dikir û me arî bavê xwe wa dikir û erê Xwedê. Dema tu hatî vê dirê guhertin nebû. Ez hatim vê dijî guhertin nebî. Eynî mala min jî ev der jî welê bî. Wela erdê me û tiştê mala xezûrê ma nebîn yê zilamê ma. Bes yanî yê hikûmetê ji xwestan dibîn lê jiyana gunda dîsa her ew gund e. Dîsa ne em çûn şoxla ji xwe re tişta. Erê Xwedê. Belê ya dê tu çend salî bû nayê bîra te çend salî bû dema tu zewicî? Xwedê taze nayê bîra min. Belkî ez 17 18 salî bîm, 19 salî bîm Ji ber welê ku bî. Yanî min dayikên 20 berê nekir hemî bî. wilo bûn. Min 20 nekir bî ne dibijim. Dayikên berê hemî wilo bûn çûçkayiya xwe de dizewicî. Erê Xwedê qey nasîb welê çêdibê. Belê ya dê em hinekî behsa dawetên berê hinekî bikin. Çiqasî dewam dikirin ya te hebû yan jî nebû. Wellay ya min jî hebî, dawet hebî. Çend roj bûn ya te Û Xwedê ez bijim sê roj bîn. E. Ji ber ku te dît dawetên berê gelekî dihan heft Dawet roj e, bîn û a. zilamê wehîd bî, tinê bî. Gereke delalî Û ba, e dawetayê delalî xweş bî ba. û daweta wî xweş bî û ehlê wî hebîn û mirovê wî hebîn. Û wextê em pewa kirîn esmanîn ew dibîn serbanî zava û kul me ew qax serê me de kirin. Çima ya dê? Nizaw çi edeta berê bî. Yanî Erê Xwedê. Negotin wa çima wilo kirin yanî ew çi adet? Nizanim Xwedê ew çi edeta nizanim. Dibêjin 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 na dibêjin xeber welê dibêjin dibêjin deqene bîk na wellahî min rojkî xebera wî li erdê nedaye. Erê Xwedê. Û ewî jî Xwedê wî jî dilê min nehiştiye rastî. Belê rast e. Ya dê wekî dî em bêjin di aliyê meselen cil û bergê we de çi bûn we çi li xwe dikirin? Xwedê keça min eba me me eba li xwe kir. Hê jî ebayê min li mal e. Teqrîben em bêjin hemî dayikan eba li xwe dikir ew çima eba Xwedê lê dikirin? eba ez niza eba bî hingê û. Çarkek werê serê mode dikirin bî bi girêdan. Ev serrîkayê bî. Û Xwedêya kale ji xwe ev derman û merman nebîn. Bes piçik kil, hingê berê kil hebî. Me kil ela tol keçikayê jî min kil dikir çavê xwe de. Kil weke çandekê bû gel wa. Em bêjin ew kil ya got xistine çavê xwe de weke çandekê bû. Her kesê Welê spehî bî kil yanî dibêjin kil yanî gelekî taze ji çav re jî û sinet e jî. Erê. Ma ke va qelema e. Erê rast Lê vica ab Xwedê. Ji ber ku zarokê xwe jî dema got çêdibûn ez bawer min li we. Niha jî cem he. Çi pîrekê gund zarû bin cîranê me Erê. û yê pîrekên ehlê me ez carê bi wan re diçûm wextê diwelidîn min kilê xwe dibir mista çavê we de. Hîn destpêka çê bû? Hê kilê niha jî he. Hinde hêsine tê de he ez dixim tavê çavê zarokê kiçik û dextê zarok kiçik çêdibin Roja ewil piçek leymîn dikim tê de. Erê. Ez piştî wê ez serê we dişim ez kil têxim tê de. Tiştek bi çavê wan heye? Na na çavê gelek sipehiye kul jî nabin. Erê Ji walla. ber ku zarokên ha dema ku çêr bin cih de çavê wan kul dikin. Erê walla. Belkî ji ber ku lê Na nakin. Xwedê ez dixim tê de. Ez dixim çavê va zarokê me de yani yê büyükên me yê va mala ne weke jintiyê min ew in. Dişê min in ez wara diçim ez dixim çavê zarokê wa de. Erê Xwedê. Belê. Ya dê em hinekî behsa xwarinê weyî berê bikin we bêhtir çi şê dikir? Xwedê keçan bêhtir Xwedê nîsk bî, Xwedê mehîr bî, danhêrik bî, dan kutê danê kutayî bî. Erê. Ya dê danhêrik Yanî çi bû? danhêrik wextê dan mûna kutê mû diqeşêrê, Erê. dica dihêrin Mica no'ek he mol bêjingê dike ser dikevê, yê li bin dikevê ew yê kutilka ye û yê ser dikevê ew ê danhêrk e. Ew danhêrk e. Niha jî xwe xilas nakim. Cara ez çê dikim, ez çê dikim, ez pîvazekî sor dikim û dixim ber dewelê xweş çê dikim. Ev zarokê me hemî dibêjin ya dê xwe dikî xwarina berê ji me re çike. Erê xwarinê berê xweştir in, Erê Xwedê. Tamtir in. Wekî dî te çi çê dikir ya dê? Xwedê seropî bîn û ev xwarinê berê ev bîn belê çawe heta wê roja jî yanî ne berî ez solê nexweş lingê xwe min emelî kir şingî ve ez çê nakim nexwe min savar dikelan. Xwedê keçan beroş hebîn beroşê mezin bî heme li vêrê ser kendal me kuçikê xwe çê dikirin me beroşa xwe deydina ser û zaroka av dikişandin xertoma xwe heke mila biş ava mezin tanîn me di berda tê de ava me berkel dibî me genimê xwe dişûşt û me di berda tê de em berbîn me tev da agir xwe dikir heta dikelî piştî daniyê me çêbîn em ê balekin serê ban em ê sehî raxin her gav em ê tevdin heta hişk bî wextê hişk bî em ê dîsa bidêrin û bêjinkên em ê bin bihêrin. Wexta me hêra bêjingê me hene. Sê çar bêjing in. Yekî serokê jê digirê li bê girin. Ya dîtir yekî idî em dikin ya li bin diçê dibê hûrikê kutilka û ya nêvê dibê savar. Savar ev ca. Dibê gelek xwarin ew savar. Savara te bivê Xwedê em hûrikê wê dikin yê tebolê em dixin yê beloa em têxin meselen Cana ez bin dilê min heriye bijim ka kulmek ma hûrkê savarî ji min re lê biçekî çikin we lê biçek dûn ew lêkin ez ê bixwim ez hiş we lê dikim. Ji ber ku ên ha nima û li qasî savarê dixwin hemî bo birinc. Erê bi Xwedê bes ez ji xwe xilas nakim. Çi ku ez elimî me. Heyan ha jî tu dikelênê ji xwe re ya dê. Xwedê niha jî hema ev du sal sê sal e min nekelandî. Ez bijim ev sê sal e min lingê xwe emelî kir ez şingî ve nikarim. Êdî bavê viya dibêjî em ê bikirin. Te kesek neelime. Belê walla keça min û bîka min mala li wê baniya haye zanî. Erê. Par jî berûşk biçkirin. Rabê min got di tanekayê me jî ber di nêviyê xwe de Erê. û çêkin Ji me were. em ê xwe leva kin. Erê. Ya her kî di dobînê min jî di dobîn Erê. û me li xwe leva kir. Ê baş e. Min got bila bi hera pêtir şeve re jî bê çi ku em hin dikin. Erê. Ma ne keça min e bîka min e. Erê Xwedê ew jî çêdikin çawa sûretê Erê. we hene tiştê we hene Ê ewa baş e, jî baş e. çawa. Belê. Ew jî çêdikin walla. Belê ya dê wekî dî em bêjin wek nanê Xwedê. tanûrê ew jî te çênekirine Pa berê ça niha. keça min ve tanûra min ser kendal e. Tanûra te jî Walla heye? tanûra min hê jî heye min xumandiye. Ha, min ha suretê bigire. Walla ez suretê bigire walla nehulê nexweş ba. Walla min ê çêkiriba bes ez çi bikim. Yela Em heyat nika baş êdî bê rojekê çêkim em bes werin. niha jî arê min heye. Ji xwe xilas nakim. Erê. Bikiriye bîdonekî min devê girtiye min got li roşna mopê Yani te hewce ew bê. tanûr çêkiriye? Ne bi Xwedê ne min xwe çêkir, yekî çêkir, min jî arî kir. Çawa Sûretê me hen çêkir? herî me anî, ax. Me stira, Erê. me axa xwe anî, me bêjin kir. Me niman, me av lê kir û ka xwe tev bêjin kir. Ka jî me bêjin kir Erê. û me tevil kir heta di roja. Ka me û heriya me tev de nima. Erê. Wextê nima vica me nalyonek deyna. Û me hinek kal binê kir û me heriya xwe vala kir ser û keçika da ser. Keçikê vê tarê me keçik dan heviyê me û yê cîrana û pêlê kirin. Pêlê kirin û heme şwara qulipand heta li qirç qirç heriyayê hat. Hinek mû ev mûyê bizina me pê meqesê qene qene ew ax hevdu bigirê. Qene hevdu bigirê neşkê. Me ew ax jî me ew mû pê bi meqesê me qut qut kir me diqusan me dikir nav de. Heta qirç Qir jî hatiba me nûka digot bes e û xwê xwê jî me dikirî xwê û ka û mû me dikir nêv heriya xwe de qene qayîm bê û me sibehî distira vêca me yê kiriba nivlik me yê holê çêkiriba min tanî ber destê ya çêkirî ew ê vêca holê bê mene çêdikir aniha çêkir me ne holê ba min çêkiriba bes ez Nikarim êdî. Erê. Te nanê xwe çawa çêdikir? Xwedê nanê xwe jî me çêdikir. Êvara min digot zarokê xwe hevdî dikin keça min. Û ez li sibî rabim şara pêş. Te êvara çêdikir ji bo tirş bibê? Ber tirş bibê. Tirş bibê heta sibî me arê xwe moxil dikir. Mişwara xemîr dikir berda û av. Wa distira. Distran û me nixuma me deynayê de heta sibî. Sibî dema me mêş kir. Ez çûm êvarê tanîra xwe jî dadigirt. Me sibî rabî agir berdayê û zarok dihatin aliyê min û hineka ji min re pehm dikir û min şiwara lê dan. Wala nanê min ha hinde bî. Ha sipedan bî. Mane çend salê nanê min dîtî mane birê Elî ew zanin. Erê nanê min gelekî taze bîn. Erê Xwedê. Me çê dikir wala. Belê adê em vê jî bipirsin wekî dî we çi mûnet ji xwe re çêdikir ji zistanî re yan jî ji havînî re? Xwedê keça mûnetê me yê zivistanê me bacanê reş danî, me kelandin, me kirin mekdûs. Me hûçharê tûş û kuncî ban heke fisteq ban insanê heba goz ban meselen hal ew dî zanê. Me dikirin nav de me bacanê xwe tê dikelan me bar dikir. Me dikir bin kuça de heta di roj sê roja. Bacanê me ziwa dibîn uca me dadigirtin. Me dadigirtin û me dikirin qetre mîza xwe de me zeyta xwe diberda ser û ev monete zivistanê bî û me panîr ji xwe re tanî me sîrk û panîr çêdikir. Sîrk sîrk û panîrê em çêdikin em panîrê xwe. Sîrik têne naskirin. Sîrik û panîrê xwe. Ev ji milê koçereta pêtir tên dîkirin sîrik û em jî yanî wextê çi xwarin sifriya mo de hebê sîrk û panîr tê de nebê heçku tiştek neyî. Niha jî malê ne. Em rebiê çêdikin xwedê miya tuya çêkiriye. Xwedê ya tuya min tu anîn tuyê gir bînî mala cemala xalo me anî bîn halbê ev qas bîn û me tuyê xwe û behreke di behr tu behrek şekir û behrek min yanî kelandin bê tiştek bê av min deynan ser hev min deynan ber tavê heta biçekî helan maniyê yêdî hêdî agirê wê kir heta keliyan û bî mirebe. Wekî dî te çi çê dikir? Û mirebeha kulinda jî em çê dikin. Wala min îsal çê nekiriye. E. Û xwedê min ya hejîra jî çêkiriye ev hê he. Xwedê min ya biha jî çêkiriye. Ya biha. Ew çiye ya ew ne? Bih nîne bih hinde ne zer in. Erê. Bes hişk in wextê min wat xwê. Bes miz in heçî danê wan hebe xweş in. Ca me kirin qeşartin. Erê. Û me lê kirin çînî wek çîniyê sêva. Û me kirin kilsê de. Erê. Me hinek kirs kir avê de. Piştî kirsa me zinzilî ava zelal ser ket. Me ew av berda ser. Erê. Şolê saetekî didoa û me deyna. Erê. Û me doba xwe kelan. Meselen bihê min sitilek bîn û sitilek şekir û yek av û kelî. Ava min kelî û min bihê xwe vica berda nav de. Û heta kelî. Gelek spehî çêbî. Erê welleh. Wekî dî em bêjin. Û yê hijîrê jî welê. Hijîr jî xwedim xelel jî ha me niha jî çêkiriye. Me niha jî çêke min nekariye çêkim min gote keça xwe tê holê holê çêkî ew ê çêkir. Ez bi ser sekinîm. Min gotî holê çike keça min holê çike ew ê çêkir. Min çikû ez nika xwe bitewînim. Pişta min emelî kiriye. Xwedê me me xelel jî çêkiriye. Xwedê me. Nîsk bî, savar bî. Mehîr bî yê berê monê berê ev bî yanî. Belê. Belê ya dê wekî dî em bêjin wek dayika çiqasî îtîfaqiya wa çiqasî di gund de heye di navbera hevdû de. Xwedê keça min em Çûn û hatina we. Xwedê em gund hemî yanî ji xwe sê behrê wan mirovê hebin. Ji xwe heft dişê min hene. Evlayî Swehîd e. Erê. Heft xwehî wî hene. Sê çare gunde ne. Û mirovê me ne û meta mala metê wî ne û mala pismamê wî ne û ew jî pismamê wî ne Elî ew jî û em hemî yanî em ser hev de diçin û tên û Xwedê nekê nexweşîk bê yanî heta çiqasî jî diçin û tên em cem hev in. Gelekî em ji Şêwelê re serdaniya re diçin. Em ser hev de diçin Xwedê roj nîne şev nîne yanî mala me namînê vale. Şinga ev e îr çar heyve min xwe emelî kirî elhemdullah mala me namînê vale. Ê baş e, saeta xweş. Te xweştir, Belê Xwedê adê mirad min ji te gotinê tê. te têr nabin heger tu dixwazî dawiyê de tiştekî bêjî Walla kerem. min saxiya te û birayê te û ehlê te û milet hemiyê divê û hema hûn sax bên û ser serê min ser çavê min hatîn û çi însanê guhêdarî me jî dikê silavê me ji we hemiya re hene û û gelekî bi xêr hatî em Wey keyfxweş in sax walla bê, hûn sax hatîn bê. Em cem jî me gelek kêfxweş bûn. ser serê me te xwe ser Sax bê. çavê min keça. Sax bê adê em jî spasiya te dikin. Xwedê mirad Belê te guhdarên pêşî be. hêja û delal vê dirêjî em digihêjin dawiya bernameya xwe yê gund heya gundekî din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.